Li ser kenarên aramiyê. Şev hêsran dide hev, xwe li ser hev kom dike. Mîna awazeke bazdayî dil mîna stranê cot dike. Tiliyên xwe dike şorbeya mirinê. Dem ber ve valahiyê diçe. Toza pirsê dalêse. Li ser pişta gerestêrkê pêkenûkên xwe yên zuha belav dike. Bê ku guhên xwe bide şopên penaberan yên ji welêt derdikevin, welatek axînê hembêz dike. Ji pezên xwe re zengilê lê dixe û ji şivana re qurşînan berdide. Cûreyên dojehê li ser tabûrên xudan rihan dabeş dike. Yên kêrên xwe toj dikin û gotinên xwe yên şîrîn bi bandor dikin. Li ser zewaca pirjinî, li ser ew kesên ji ol derketî. Kesên barkirî li bihuştê amar dikin, dînîtiya wan li ser tabloya dînan ezber dikin. Çîroka binaxkirina buharê bi xwînê fetisî datînin. Ji mirinê re li cem keriyan bextek heye û ji birêzan re nalînên qehfan pepokiya axînan. Di kokên xemê de sihên ademîzadên yên xwe mîna ewrekî bi yan dixirxirandin. Xewnên xwe piştî mirinê şêwe kiribûn. Ketin bîrê. Biharê nankoriya xwe diyarî wan dikir. Ji wan re çavên gulan û şahiya koleyan. Ji koka xemgîniyê re pergala pîzotê dema nepeniya xwe ji dilan re dibêje, Cadeyên min xema rojava, kovanê rojhilat derbas dike. Li ser xewnên lorînê dinivîsê. Bi aşitiyê dirame tevî ku di penaberiyê de ye û bi şahiyê dirame tevî ku hatiye kuştin. Ew keçeke cadeyên xemsariyê derbas dike, banga xwedakî di hundirê xwe de dike. Giyanekî Xwe ji hestî û çavan re ditewîne. Ey mirov! Ji amarkirina kînên te re dem binkeft. Nalînê carek din tu dizî, cîgeh û dem dizî. Heta ku tu mîna kacê biwestî, berve wî biçe, wî bixwe mîna ku li te dimeyzîne. Di wî de ew nalîna newêrek mîna çiyayên hişmend berz bike, bibe ew mirov. Çendîn evîn girs e. Çawa me wekî qamkurt dike li pêş xwe, bi kel û girî ji me re dibêje hûn mezin nabin, hûn mezin nabin. Ey genimê xapînok! Zikreşiya xwe li ser min rake. Ez nema ji rengê zer hez dikim. Li ser kevîkên aramiya bêhiş sêwirek zîrek derbas dibe, xwe ji asûyê re ditewîne, li argûna ramanê digere. Li ser zemînê girse xwe bi ramana mezin germ dike. Ji bo bi tenê nestire. Li ser kenarên nîgaşa bombekirî ev sêwiran derbas dibe. Li ber kevîkên çema porspî dilsar e. Mîna welatekê bi êşand û dil e. Di elendê de gewriya xwe didaqurtîne. Henaseberdana xwe piştî sibehê dihêre. Dema ber êvarê mada xwe cût dike. Bi gemiya şevê re dikeve bezê. Bêhnên xwe dikişîne mîna rebenan. Li ber aramiya bêhiş distire. Hest wî li ber xwe dibe. Şermiya wî birîn dike. Riwê nezaniyê ji bêhişbûna wî dibe. Ev sêwir dergehên koçkirinê li xwe dike, dema xwe ji asûyê re ditewîne, li dij zemînê radibe. Arbûna ramanan pê ketî dihêle li ser kenarên aramî.